malbatên kesên ku piştî bûyerên dawî yên li herêma me hatine girtin û windayî ne ku têkiliya me bi wan re ji du mehan zêdetir qut bûye, îro em li vir kom bûne da ku daxwaza berdana lezgîn ya xort û keçên me yên ku di zindanên hikûmeta Sûriyeyê de girtî ne, bikin. Em girtina wan a berdewam û êşa mirovan a ji ber wê ku rasterast bandorê li malbatên wan dike û rewşa ji wan ji xwe aloz û ne aram girantir dike şermezar dikin. Em tekez dikin ku daxwaza me di serî de daxwazek mirovî ye, li ser bingeha rêzgirtina ji bo rûmeta mirovan û mafê azadiyê ye. Em bang dikin ku ev pirsgirêk bêyî zêdekirinê li gorî qanûn û prensîbên navnetewî yên ku mafên girtiyan garantî dikin û pêşî li zirara wan digirin were çareserkirin. Em daxwaza berdana lezgîn û bê şert û merc a hemî girtiyan dikin û bang li rayedarên têkildar dikin ku berpirsyariyên xwe yên exlaqî û mirovî bi cih bînin û ji bo dîtina çareseriyên dadperwer ên ku dê vê pirsgirêkê çareser bikin û êşa malbatan sivik bikin, bixebitin. Em her wiha bang li rêxistinên mirovî û mafên mirovan dikin ku li ser vê mijarê bişopînin û zextê bikin da ku ewlehiya girtiyan misoger bikin û mafên wan ên bingehîn bi cih bikin. Azadî ji bo girtiyên me û vegera bi lez ji bo wan. Bijî berxwedana êsîran.